Şêx Evdilselam Barzaniyê ku bi rêxistinkirina heft eşîretên Kurda, bi daxwazên xwe yên kurdperwerî û welatparêzî û bi çaksaziyên ku 114 sal berê ragihandiye û hê jî ew çaksazî ji bo her welatekî çaksaziyên pêşketîne tê nasîn û bi gelek taybetiyên xwe di 106emîn salvegera darvekirinê de hat bîranîn. Lêkolînerê Kurd Kerem Serhadî tîne ziman ku Şêx Evdilselam Barzanî xwedî hizr û bîreweriya damezrandin û birêvebirina dewletekî bû û kirinên wî jî wê feraseta wî ya berfire nîşan didin. Serhadî balê dikişîne li ser daxwazên ku ji Osmaniya kiriye û Kurdî li Kurdistanê wek hîm diyar kiriye, wek mînak nîşan dide. Ev roja han ji bo me Kurda rojekî reş e. Rojekî xweş nîne. Siûda me Kurda wisa ne. Rojê me salê de yek rojekî me Newroz heye. Ew ê dinê temam rojê komkujî ne yê qirkirin ne. Bigire ji Bilîsê 1914 ya Bilîsê piştî ya Bilîsê ya Şêx Seîd û beriya wî ya Şêx Ebdulselam piştî wî ya Qazî Muhammed ya Seyîd Riza ya Qasimlo û ya Elî Şêr ya Gelî Zîla hemû hanê rojê me reş in. Îro jî ji wan roja rojekî reş e ku Şêx Ebdulselam hatiye darvekirinê. Kerem Serhadî dîsa balê dikişîne li ser çaksaziyên ku Evdilselam Barzanî ragihandiye û dide zanîn ku rakirina qelen, rakirina milkiyetkirina axayan û parvekirina derfetên civakî bi awayekî dadwerî di serî de çaksaziyên demokratîk ku kiriye hê jî ji bo pêşketina civakan wek rêbaz in. Îro salvegera Şêx Evdilselam Barzanî ye. Şêx Evdilselam Barzanî. Serokê Partiya Demokrat a Kurd PDK ku nû li Bakur hatiye damezrandin Raşîd Akıcı jî di salvegera darvekirina Şêx Evdilselam Barzanî de bi bîr anî û ragihand ku dê neviyên wî rêbaz û şopa wî bidomînin. Belê wek me jî got yanî di kadroyê me de wek hûn dibînin kadroyê me hemû ciwan in. Yanî bo me ev tiştekî girîng e. Yanî lazim e li ser xeta netewî, li ser rêbaza Mele Mistefa Barzanî em li Bakurê Kurdistanê vê dozê bi ciwanan pêş ve bibin. Li ser vî tiştî em derketin rê. Em jî dibêjin yanî kadroyê me yên hemû ciwan ez bawer im em ê bi van kadroyê hemû ciwan serkeftî bin. Hêjayî gotinê ku gelek partiyên siyasî û saziyên sivîl û civakî yên li Bakurê Kurdistanê bi daxuyaniyên nivîskî Evdilselam Barzanî bi bîr anîn. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.